Pêçê me birîn bûne hinek em ezif kim qusûra av kin. Silav rêz ji we re merheba ji we re. Teba meselê pêçî ya heta tolî vîdeo bi min re bin em hê ez ji we re heval dikim çi mişkile heye. Ala em gî pêçîkê birîn dike diyo birîn dike em ê me di hev evro birîn kirin. Silav rêz ji we re merheba ji we re em carek dihatin. Saeta we giya xweş spas dikim ser demê ne pir rind bû jî lê saeta we xweş dîsa baş bû. Ê helqê silef dersê silef. Înşallah em istimrar bikin bi hev re hîn pêştir hîn xweştir em bikin. Pir xortê me yê kurd hene hew jî muhtewin pir xweş diqedimînin hew jî telîmîne meselen niha ez kê rabitkî qenat kê ji we re dixim têkim ewel telîq mamoste Cîger Dîdo fenanekî teşkîlî ye kurd e ji Efrînê ye ew jî telîm resim Ew jî ji sifir de dest pê kirîne ku halî em bi ehrûfe belişiye. Ew jî muhtewek pir xweş û pir raqê diqedimîne. Bitmenne îhtîma wê xwe bi vî tiştî heye û herin gênde deam kin û herin sêr kin û herin bielimin. Û îhtîma wê xwe îşte her sêr ke bibîne belkî tu jê hez kî. Tamam. Em niha biftin li ser meselê orgê. Dersê yekê em tiştin besît elimîn me got em yoş yoş dest pê bikin manê ke fayde li me yanî yoş yanî bihis ino win Yavaş yavaş bielmin û rind bielmin. Û te zîr û derb kê pir tişta biwedim ê çetin bî li ser we. Febila hindik hindik bê manê ke hûn rindtir fehm bikin ji dersê. Fe du tişt hene ez ê pê deyn kim. Tiştê yekê pir ji min re yazmîş kirin ser xas taban. Mamosta em dixwazin derbikî orgik xwe nîzamî bikirin. Em naxwazin meselen keyboard kî mucerred bes dengî piyano tê heye em bikirin. Çi no hene serê xwe çi ne der filan bî bûn. Niha ez ji we re navî keyboard kî yazmîş kim. Korg PI 600 du no hene. Yani Korg PI 600 du no hene. Noa kilekên du herf yazmîş kirine. Herfê Q, herfê T. Yani Q T. Û yek jî bes Korg PI 600. QT çi ye û şesedê vê QT çi ye? Ê QT ê şerqî ye. Ê ge meselen dengî qanûn, ûd, kemencat, îqaatên şerqî, dengî zurnê, dengî tembîrê ev tiştino gî tê hene. Bes ne kwalîtê xwe ne mekinê ne şixulê timşayê dihalin yanê. Ê ez miş nekirin QT hewo kamil xerbî yanî orgek xerbî ye. Fe serê ê mabênê QT û mabênê ê adî ferqê xwe besît in yanî şixulê Belkî 50 euro 100 euro bê ferqê xwe yanî. Taban ke mistamel. Serê orgê mabênê 700 euro 500 euro heta 700 euro hesab orta çiqas istimal bûye hesab orta pak e ne pak e hesab QT ye lê ne QT ye. Tamam. Ew yek. Tiştê di diyê ez dixwazim pê denkim ez biçûk bûm wextê ez elimî me orgê Ez alim dimî mamoste Mistefa Elî ku taban noko bardo karî huneriyê bardo hevdengkirina di salên 96 de bû. Wextê ez çûmî cem gênde alimî mî min tim sualek tekrar dikir jê pirs dikir. Min tim digo digo ustaz ez ê bielmim yani rok were ez ê bielmim orgê û derkevim ser mesrah û û ezif kim û der filan bêvan. Taban wê zemanî hedefê me yî wehîd yani el hedef Ê pîşê me ino em bielmin em hen ser mesreh. Em hen ser mesreh. Tiştî ez ji we dixwazim bila hedefê we ne hewa bê. Bila hedefê we ne ser mesreh bê. Leno ki tikê bi ser mesreh bifikirê, tikê bi def û zerrê bifikirê, tikê tiştî şebî bifikirê. Fe tiştî ez dixwazim çi melumat we ji me birin welaw besît bin bikin esas ji xwe re û herin Li meahedê di Ewropî bixwînin, xwestin cemaetê Ewropa. Herin li medresê di Ewropî bixwînin, muzîkê bixwînin, bila hûn pêş kevin, piyano di serî xwe kin. Org tiştekî rûtînî ye, tiştekî ne daîm e yanê bilindtir bifikirin. Yani ême wextê di zemanî me de hev tişta em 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 vê ketinî hev mistewî tefkîrê me bes bila tefkîrê we ê we bilindtir bê, pêştir bê. Tamam. Fe Me tim vê re digot mamoste ez ê bielmim. Yani rok warê ez ê derkem ser mesreh. Digot erê tê bielmî xêr tu elmî wextê tu israr kî tê bielmî. Tiştî ez jî we dixwazim di heyetê xwe me di heyetê xwe de mebin hev tişta çetin e. Bes te got çetin e tu naelmî. Tiştî ge tu hero dielimî bik resîd ji xwe re dîn acîkî. Dersê dudiyê te bir, teelimî, dîsa bifti li dersê yekê jî muracea ke û ê dudiyê jî muracea ke. Tim bila istimrariyê hebe, tim istimrariyê hebe. Te ecizî, pênc deqo, dehe deqo îstîrahakê bi xwe de dîsa biftile. Feqet istimrariyê. Wextê istimrariyê hebe tê îcbarî bielimê. Israr û istimrariyê. Tamam. Ka em herin ser keyboard û em sekin hiro dersê me çi ye. Taban em hatin ser orgê berî em tişt bikin ez kejwara meselê pêçiyê hewal dim. Taban pêçiyê min tişt nebûne. Bes ez dixwazim sîstemê pêçiyê li ser orgê we bielmînim. Meselen çeme taban ez ez rastî özmîş dikim ve ez ê ser destî çepê özmîş dikim. Bes hûn kanin ser wereqê özmîş bikin, hûn kanin المهم طريقة ببینن بحيث hûn reqemê pêçî hafiz bikin. Tamam? Heva reqem yek Heva reqem du Heva reqem sê Heva reqem çar Heva reqem pênc Kam bicarim destî çepê jî mişkin Heva reqem yek Heva reqem Eske çi wê mişkin Du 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 doğru ya Wala tê bêne doğru Du du Okey meşî Heva reqem sê Heva reqem çar û heva jî reqem pênc. المهم فهوا رقمنا حفظ كن تمام نكو معني ام درسي خول سر رقم تمام اوكي نكو بدي جرك ام ام عالمي بون دو ري مي فا صول لا سي دو ام فان عالمي بون نكو هيرو ام فان درش بعلمن چنه و امê reqemet pêçiya ço em kê istimal kirin emê bielmin. Tamam. Heyê reş cema me got du du reş hene vi derê û li vir sisê hene. Fetim du du yê reş berî gêndê du ye. Teyb. Heva do ye. Teyb heva çi ye lê? Heva nivî xwe diyez e. Diyez. Ew bîmol. Teyb. Hevane di reş manato novî xwe diyez ew bîmol. Taban ez ê elematê digên dij wara ez ê özmî şikim bi vîdeo do. Her diyez ço şeklê xwe ço û bîmol şeklê xwe ço. Tamam. Teyb diyez kî çax me re dibê diyez û kî çax novî xwe bîmol e. Mane em hinda nebin em ê niha bîmol dînin gê çakê em ê diyez bielmin. Diyez. Heva do heva do diyez. Yani Elemetê silef çi bê ê be'dî gêndi diyez e. Bes bî nefs yanî nefs wî novî. Em bên mesela do do diyez. Rê rê diyez. Tamam. Mî be'dî gêndi elemê tine ye. Reş yanî ma tu diyezê xwe tine. Tayeb fa fa diyez. Sol sol diyez. La la diyez. Si dîsa elemetê diyez tine ma tu xelas. Em diftilin ser do. Tamam. Heva binisbê ji diyêz re. Bîmol dersê te em ê bielimin. Kiçak me re dibê bîmol. Niha em ê reqemit bê çi ye? Min ji we re got reqem hewldan yek du du sê çar pênc yek du du sê çar pênc. Niha em kê reqemit bê çi ye? Çol ser keyboard tenfîz dibin. Niha li cem e bi derê reqem yek tê ser do. Reqem du du derê ser rê. Reqem sisê derê ser mî. Reqem çar derê ser fa û reqem pênc derê ser sol. Li vir bileks e. Mesela reqem pênc tê ser do. Reqem çar tê ser rê. Reqem sisê tê ser mî. Reqem du du tê ser fa û reqem yek jî tê ser sol. Yanî bi vê wedayê. Yek, du du, sisê, çar, pênc. Tamam. Li vir bilaks e. Pênc, çar, sisê, du du, yek. Tamam. Fe mebdeiyen em ê noko yanî noko vê vê dersê em ê vê temrînê bielmin û em ê diyez bielmin. Diyez. Mesela yek. Eva binisbe ji destê rastê re. Destê çepê. Tamam. Eva ana. Vê herekê gerek bar manê pêçê we biewdê ser keyboard. Ê kok ezif nekirî gerek vê pir temrîn bibe. Manê gidê destî xwe bawdê. Taban dibînin qoloye bes ne qoloye. Lano î ni dest pê dike jê re ne qoloye. Tamam. Tiştî tewrî muhim destî mero li ser orgê nameşê hono bin. Nameşê bi vî rengî bin. Gerek o hono bin. O hono. Tamam. Bi vî rengî. Keno te tiştik dest xwe kirî. Me destî rastê wa kir, noka me destî çepê wa bikin. Tamam. Hûn karin yavaş yavaş, na na acele. Tamam. Destê rastê. Her di desta bi hev re. Gerek hûn bi destî xwe yî çepê re hûn muamele kin nefs wek destî rastê. Yani ekîd okey em giştik bi dest yani eglebiyê milet bi destî rastê yani dişoxilê, azif dikê, dixê, vedixê bigî bi destî rastê ye. Bes di keyboard de di piyano de gerek destî çepê ne kêmî ê rastê be gerek wek hev dibin. Taban pir azfîn hene û ez jî yek ji wana me destî xwe çepê çepê zeîf in û ez jî yek ji wana me destî min î çepê pir zeîf in. Taban heva ne bi dest me re ye leno dîsa ez ê biftilim meselê min gotî zeman xeyrî orta gerek me re xwe pêş xîne gerek me re rast bielmî yani doğru bielmî ne tiştî deweta û hefla û tiştî wergî bifikirî. Elmuhim. Van tiştan bielmin, diyez û reqemit pêçiya bi destî rastê û bi destî çepê. Dersê tê înşallah em ê bîmol bielmin û em ê bielmin na hîro me do rê mî fa sol me bir. Tayb em kê ço sillem kamil bi destikî bibin. Bihaz îtîbar bes pênc pêçe me hene û elemet li musîqî heft in heta bi do dibin heyşt yanê do tekrar dibe li enno. Fe em kê ço wana bibin. Dersê tê înşallah em ê wan jî bielmin û paşê em arta bielmin temarîne. Tiştê ez ji we dixwazim vê temrînê rind ser temrîn bin manê pêçit we li ser orgê bilvin. Tamam. Silav û rêz ji we re, saeta we xweş.